Meclisa Karûbarên Civakî ya Kantona Reqa îro ji bo nîqaşkirina xebatên salê civînek li dar xist. Civîn bi beşdariya Serokatiya Meclisa Karûbarên Civakî û endamên meclisê li hola civînan hate lidarxistin. Di civînê de rewşa siyasî ya li herêm û cîhanê hate nirxandin. Paşê raporên kar û xebatên salekê, projeyên ku di sala 2023 de pêk hatine û yên ku nehatine pêk anîn hatin xwendin û nîqaş li ser wan hatin kirin. Civîna salê ya Meclisa Karûbarên Civakî ya Kantona Reqa bi encam û projeyên ji bo sala 2024 an bi dawî bû. Hevseroka Meclisa Karûbarên Civakî ya Kantona Firatê Hêlîn Haçim behsa naveroka civînê kir. Em bê dawiya civîna be 2022 de ku me danîbû, me nika tam pêk baniye. Ji xwe ew jî gelek zirûf hebûn. Zirûfên em bên zilzalê hebûn, zirûfên koçberê hebûn, zirûfên ku car car em bên êrişên dewleta Tirk bi ser heremên Bakur û Rojhilatê Sûrî te dihatin. Rê nedan ku em bernamejê xwe bi rengekî em bên baş em pêk wîn. Ji ber vê jî em ê hewl bidine îsal di sala 2024 de me got yanî kêmaya sala ku borî bi me re derbas bû ku em kanibin va welatê ne tije kin. Çi di alî malbatên şehîdan de ji xwe di dema pêş de malbatên şehîdan ji kar û barê civakê qut jî dibe. Çi di alî astengdaran de ew beşê hanî herî em bên beşekî ku muhemeş e di hundir civakê de. Ji xwe me katibê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bo astengdara hatine tefhîlkirin. Bîtir careke din wê rol were dayîne ji bo va kesên astengdar. Her wiha ji bo astengdaran hewl were dayîn ji bo va kesên ast em bên kesên koçber biborînin. Kesên koçber e ku li heremên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek pişinyarî û muxrecat ji bo wa kesan wê werine danîn. هجمة على الإدارة.